Li Urmiya Rojhilatê Kurdistanê 22 kesên Azerî li ser berêzîkirina bi Kurdan hatine girtin. Polîsê Urmiyê gotiye ev kesên ku hatine girtin rola wan ya serekî hebûye di dirustkirina aloziyan de li evê navçeyê. Ev e dîmenên beriya nuha ne. Hîn zanin ku xwepêşandan çêbûn li Urmiyê. Hinek welatiyên Azerî li bin navê Şîngêran bû Îmam Elî derketine kolanan û dar bilind kirin, hîn dîmenan da dibînin û gelek ji wana gef li Kurdan kirin, bêrêzî li hember Kurdan kirin, dîsan hereşeya kuştinê jî lê kirin. Lê ev ê nerazîbûn li dîvxwe anîne. Diyar e bi taybet hemwelatiyên Kurd li Rojhilatê Kurdistanê nerazî bûne, çalakvanên Kurd hatine deng, kesayetiyên Kurd axiftin, lêpirsîn xwestin, gotine divêt lêpirsîn gel wan Azeriyan bihête kirin. Li di nava vê kombûna Azeriyan de hin kes hebûn ku gef li Kurdan kirine, hereşey Kurdan kirine, gotiye ew dê gola Urmiyê eva ku hişik bûye bi xwîna Kurdan tijî bikin. Li ser evan axiftina, li ser eva ku çêbûyî polîsê Urmiyê gotine wan 22 kes girtine.